Newroz Wikipedya Azad Newroz an jî cejna Kurdan, cejna Kurd û xelkên Îranê û gelek gelên dinê biharî ye. Kurd her sal şeva ku 20 Adarê bi 21 Adarê ve girê dide, agir dadidin û hatina buharê pîroz dikin. Di dîroka Kurdan de jî Newroz weke çîroka vejînê cih digire. Li gorî rîvayetê Kawayê Hesenker li dijî serdarê zordest Dehaq serî hildide û agir dadide. Ji wê rojê ve ye her gelê vê xakê agir dadidin û vê rojê pîroz dikin. Etîmolojî nava Roaca li gor zimanê qedîm yê avestayî Newroz e. Lê di pirtûka avestayê de ev tabîr nava Roaca derbas nabe. Lê li gor zimannasan ku guherî be ew jî wiha çêbûye. Nava nîw, nû û Roaca roz, roj. Di zaravayê Kurdî de bi vî awayî nava wek Newe û Roaca jî wek Rûec hatiye guherîn. Di zaravayê Kurmancî û Soranî de bi vî awayî nava wek Nû û Roaca jî wek Roj, Roj hatiye guherîn. Lewra di zimanê Hînd-Ewropî de dengên Z, C, J bi hev diguherin. Bi maneya xwe jî ev peyv wiha tê watedarkirin. Roja nû hengel vî wek sala nû watedar dikin, lê dibe ku tenê ev li gor nirxandina teqwîmî be. Ev peyv pêşî bi du peyvan nava Roaca pêk hatiye. Lê piştre di demekê dirêj de li gor tebîeta zimên û civakê guherîye. Bûye peyvek. Pêşî di Pehlewî de Newroz, piştre di Kurdî de bûye Newroz. Dema îroyîn de Newroz bi taybetî di nav gelên rojhilata navîn de tê pîrozkirin. Ev jî gelek normal e. Lewra çanda gelekî dema ku rengeke gerdûnî kirt, êdî gelên ku wê çandê nêzî xwe dibînin, dipejirînin û li gor zimanê xwe û bîr û baweriyên xwe nav lê dikin û pîroz dikin. Bo mînak Newroz çanda gelê Kurdên ku ji medan bigire heya roja îroyîn dewam kiriye û vê cejna xwe ya netewî ji bo gelên din jî pêşkeş kirine. Taybeta Roja Nû xencî wateya Roja Nû wateyên din li Newrozê bên barkirin. Bawerim piçek ji çand, reng û ruhê wî tê qetandin. Lewra ev wateya han bi xwe gelek fireh e. Bi taybetî jî ev şerê başî û nebaşiyê ye. Roja nû baş e û dê her dem roja nebaş bitemrîne. Çimkî roja 21 Adarê li gor baweriya Newrozê ehrîmen, nebaşî li hember ahûra Mazdayê başî têk diçe. Ev tenê di çanda Newrozê de sembolin. Çimkî ev dualîte her dem heye. Ji ber wî dê Newrozê her dem bi vê wateya xwe bidome. Lê dema ku ev mane jê hate standin, tu taybetî jê re namîne. Ger ku îsnadê guherîna salê bikin, ew çax dema ku nêrîna teqwîm û demê di civakê de guherî. Newroz jî dê biguhere. Roja nû ji bo medan. Roja zayînê roja destpêkeke nû, roja xweda, dîlgirtina şeytên, ehrîmen, girtina heyamekê kesîf, destpêk, berxwedan, têkoşîn û roja azadiyê ye. Piştî wan nirxan meriv dikare bibêje destpêka sala nû ye jî.
çîroka Newroza li gor gelê Kurd. Di demeke kevn de li welatê Bapîrên Kurdan keyek hebû. Navê wî Dihak bû. Dihak keyekî pir zalim bû. Wî welatê Kurdan wêran kir. Di gund û bajaran de mirov nehîştin. Zindanên wî ji girtiyan tim dagirtî bûn û celadên wî ji serbirînê nediwestiyan. Dihak bi awayekî ji xwe bawer tim rûdinişt. Zêr û zîv û kevirên buhadar, morîk û mircanên xizna xwe dijmartin. Bi hespên xwe yên rewan û esîl serbilind bû û tu kes ji xwe mezintir û di ser xwe re nedidît. Ji kuştin û wêrankirinê têr nedibû. Dixwest deverên hîn firehtir werbigire û talan bike. Şevekê Dihak xewneke xirab dît. Nîvê şevê ji ber êşeke dijwar ji xewê şiyar bû. Gazî zana û bijîşkên li qesrê kir û ji wan re got: ji ber vê êşa dijwar xew nakeve çavê min. Zû ji min re dermanekî peyda bikin, yan na ez ê serê we tevan jê bikim. Hekîm û bijîşkên qesrê li laşê Dihak nêrîn ew pelandin, çavên wan li du birînên ku li ser her du milên wî bûn ketin. Tev bi hev re matman. Gotinek ji devên yekî derneket. Ji ber heta vê gavê tu gulên bi wî rengî nedîtibûn û ne jî êşek bi wî awayî bihîstibûn. Lê Dihak ji ber êşa xwe her bi ser wan de dikir qîrî. Hûn çi bêçare li ser min rawestiyane? Zû dermanekî bidin min. Ez peritêm, ez şewitêm. Hûn tebîb û bijîşkên herî baş û şahraze ne. Ma hûn derman peyda nekin dê kî peyda bike? Hekimekî ji wan dest da ber xwe û got: heta niha birîneke wiha min nedîtiye û ne jî bihîstiye. Lê wa diyar e ku mêjiyê teze dikare bibe melhema wan birînanan. Belkî hekîm dixwest xwe ji berpirsyariyê xilas bike. Lêbelê ev pêşniyar ji dehek re bû sebebek ku ji mêjiyên teze mêjiyê zarokan bide ser birîna xwe. Wî emir da ku her roj mêjiyên du zarokan bînin, bikin qurbana birînên ser milên wî ku dibûn wek du marên qelişî û devvekirî. Bi vî awayî rojê bi mêjiyên du zarokên nûhatî gulên ser milên Dihak de hatin dermankirin. Lê carna zarok ji vê belayê dihatin xelaskirin. Zarokên ku dihatin xelaskirin li şaneya nedihîştin, rê dikirin jiyan li şikeftan de vedişartin. Her ku diçû çiya bi mirovên reviyayî tijî dibû, jiyan di şikeftan da berdewam bû. Avakanî, dar û ber û fekiyên çiyan têra jiyana wan dikir. Demeke dirêj derbas bû, lê gulên ser milên Dihak bi hev ve nekeliyan. Her ku diçû xerabtir dibûn. Agir ji devê Dihak diwariya. Tirs ketibû dilê her kesî. Dayîk û bav ji tirsa ku kengê dê dor were zarokên wan xewn dike çavê wan. Tu hêzeke ku tiştekî ji Dihak re bibêje tu nebû. Ji tirsa zarokên xwe gelek malbatan berê xwe dabûn çiyayên asê, lê gel nema êdî di şikeftan hildihat. Kawa kurdekî hesinvan bû. Zarokên wî jî ji gulên Dihak re bûn qurban. Êdî kêrgeha bû hestî, Kawa ji tirsa qurbankirina zarokê xwe yê dawî, heval û hobirên xwe yên bêbawer kom kirin û ji wan re behsa zulm û zordariya Dihak kir.
Plana kuştina dehak ji wan re aşkere kir. Her kesî fikr û planên kawa pejirandin û li benda îşareta wî man. Kawa gotibû, gava ku ez dehak bikujim, ez ê herim ser banê qesra wî agir fêxim. Ku we agir dît, bizanin ku min dehak kuştiye. Kawa ji heval û hogirên xwe re dest bi çêkirina çekan kir û bi dizî li wan belav kirin. Ji xwe re çakûçekî ku mirov pê hesin dikute çêkir. Gava leşkerên dehak hatin ku lawê kawayê dawî bijî bibin. Kawa ji leşkeran re got: Hûn herin, ez ê niha bi destê lawê xwe bigirim û bînim. Ez dixwazim ji bo saxiya padîşahê xwe lawê xwe bi destê xwe bikim qurban û li ber lingên padîşahê xwe bihînim. Gava leşkeran ev xeber gihandin dehak, kêfa wî hat. Şabû û çavên wî mal rêya kawa. Kawa çakûçê xwe kir destê xwe, lawê xwe girt û berê xwe da qesrê. Gava gaşt berdêrî leşkeran dergeh jî revekir. Kawa rasterast berê xwe da şahnişîna ku text lê vegirtî û dehak li ser rûniştî bû. Dehak ji kawa re got: Tu qehremanekî bê hempayî, tu nîşana fedakariyê yî. Bijî kawa, piştî gotinên dehak bêhtir nêzîkî wî bû. Bi çengê lawê xwe girt û ber piyên wî dirêj kir. Kawa çakûçê xwe bilind kir, lê li şûna li serê lawê xwe bide, bi hemû hêz û hêla xwe tavşand serê dehak. Taca serê wî gindirî. Piraniya leşker û xizmetkarên wî gava ku dîtin ku dehak bi rastî mir, kêfa wan hat û yên mayî ji desthilatdanînê ketin, teslîm bûn. Kawa bi destê lawê xwe girt û hilkişiya ser banê qesrê û agirekî kur li vir daxda. Dema heval û hogirên kawa çav li agir ketin, wan jî dest pê kir û êrîş anîn ser qesrê. Leşker û hevalpendên dehak yên mayî pîlgirtin, yên teslîm nebûn jî kuştin. Gava gelên li ciyê jî agirê azadiyê dîtin, fehm kirin ku plana kawa bi serketiye. Dehak hate kuştin û dawiya zordariyê hat, wan jî li ser çiya agirê azadiyê pêxist. Belê, wê êvarê ne tenê li cîhan, li her aliyê welêt agir hate dadan. Gel ji teverên asê da qet û bi meşaleyan berê xwe da gund û bajarên xwe. Li her aliyên welêt jiyaneke nû û azad dest pê kir. Roja din her kesî xemla xwe girêda û li meydanan xoven gerandin û bi xwarinên xweş li seyrengehan civiyan kêf û şahî kirin. Ev roj roja 21 Adarê bû. Ji wê rojê û bi vir de ye, bi taybetî di nav Kurdan de ku her sal roja 21 Adarê wek Newroz, ango wek cejna yekitî, berxwedan û azadiyê tê pîroz kirin.